نخوشخانه یا دولتی یا پارێزگەها جوولەمێرگا باکوورê Kurdistanê ye. Olena Erkûn xelka Ukraynayê ye û li vê nexweşxaneyê pizîşka tenduristî û nexweşiyên zarokan e. Piştî 20 sal ji karkirina li welatê xwe, di sala 2015 de bi welatiyek Tirkiyê re dizewce û li Stenbolê bicih dibe. Sala borî jî tevlî ezmûnên pisporiyê bûye û weke pizîşk li Colemêrgê hatiye damezrandin û niha jî tedaviya zarokên vê parêzgehê dike. Ew li hember rêzgirtin û helwêsta xelkê navçeyê kêfxweşiya xwe tîne ziman. Bi rastî min ev der gelek ecband. Mirovên wir gelek başin, gelek bi sebr û rêzdarin. Ez qet ji wê derê nebigîlime. Gelek razî me. Xweza û çiyayên wî gelek xweş in. Ez qet nepoşmanim ku hatime. Ji xwe min hekkarê bi daxwazê xwe hilbijart. Welatiyên Colemêrgê ji hatina Olenayê kêfxweşin. Dixwazin çend salên din jî li vê parêzgehê bimîne û çareseriya nexweşiyên zarokên wan bike. Gayet ilgiliydi. gelek bi me re alaqedar bû. Eger ew jî bixwaze em dixwazin salên dirêj li vir bimîne. Em ji tedawîkirina wê jî gelekî razî bûn û spasiya wê dikin. Olena ne yeke malatiya biyaniye ku li Tirkiyê weke pizîşk dest bi karkiriye. Li gora amarên Yekîtiya Pizîşkên Tirk, di navbera salên 2012 û 2020 de 18,685 pizîşk û karmendên tenduristiyê yên biyanî li nexweşxaneyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dest bi karkirine. Ev di demekê de ye di heman serdemê de 3,924 pizîşkan jî ji Tirkiyê koçî welatên dervekirine. Ferdî Sak, Rûdaw.